Min setî bi doxê vîdyoyê te pir pêşiyan derdiketin û ez yek ji Mislimanan hez nakim ê van ji wan rinê ez dixwazim dînê xwe bixeyrinim mesela min tişt ser mesîhî nexwendî û nizanim mesela dixwazim dînê xwe bixeyrinim û min vîdyoyê te dîn û çend riyan ji hatin layfê te min gez şan te re nakirim te tim layfê xwe digircî me got şek nabe mirokê rabim û te dixwazim yani bibim mesîhî dixwazim tev dînê îslamê derkevim. Çima tu ke dînê îslamê bêrê çi biye? Dînê îslamê me dikuje. Dijminê te birayê te ye. Tişta xwe nakin. Dengê te baş neyê ez dengê te çi dibe? Dijminê divê dijminê te birayê te ye. Aha. Okay. Da, me, ez yek ez yek ji Kobanê me DAIŞ hatin kuştin navê welatê me xeyran. Ez çima vî tiştê qebûl bikim? Hmm. Çima qebûl bikim? Bêjim bira navê dewleta me eynil îslam be. Ez çima ez qebûl bikim? Dew, navê bajara me eynil îslam be. Çima qebûl bikim? Nere. Û me dikujin. Ez tev dînê wan de hez nakim. Kêfa min ji dînê wan re neyê ez dixwazim bibim mesîhî. Tab xwendinê te heye tu zanê bixwînê. Xwendinê min Kurdî piçikekî ye û ez berê jî li Tirkiyê mam. Xwendina min Tirkî jî ye û Almanî jî îdare ye. Te Erebî zanê bixwînê. Na ez nizanim bixwînim bes zanim şorê bikim. Erê wekî min bi te re gotî te niha dîsa te telîq kir te hewl da bes te bi Erebî yazı kir. Ez Erebî ser sewtê yazî dikim bes nizam bixwînim yani. Okay. Erê te yazı kir te got ez dixwazim der min ji te re hewl da min got dua bike ji Xwedê bixwaze bi riya rast pîşê min bike bê eger Mesîh rast e Mesîh pîşê min bike bê kijan riya rast e bewêl pîşê min bike û te çi ji Xwedê jî xwast bi navê Mesîh bixwaze jê. Bez bê ez bi navê Mesîh ji te dixwazim. Wanokî lano Mesîh got ku hûn çi ji min bixwazin bi navê min ez ê bi we dim. Wanokî Mesîh got û ez kanim Încîlê bi te gînim bi çi luxetê tu dixwazî em sekin tu ji xwe re Încîlê bixwîne der tu manê hîna nas ke û hev ez kanim vê bi te re berî yanî Berîgiya vê em te re horikim der û paşê jî zatenê em ê sekin dikê bi kurgî nêkê çû bibê wanokî. Eno dibê tu 100 şahê dibê ser Mesîh. Ne wekî yê îslametiyê Eşhedû înne la îlahe îllallah û eşhedû înne Muhammed Resûlullah. We Muhammed dîtî? Na we nedîtî. Ê me ne wilo ye. Ê me tikê şahê dibê ser Mesîh. Ya tu Mesîh bi çava bibîne ya jî Mesîh bi te re mucîza bike heta tu qebûl ke. Heta tu bi Mesîhî bê. Bes xanokî ye. Yanî Mesîhî di xewnê de bibînî ya jî tiştekî ji te re. Mucîze te re çêke. Yanî tu îxtîbar ke. Tu tu şahid bi li ser karî Mesîh ya tu ji ser Mesîh şahid be yanî xanokî. Eke merî şu an be yanî bi xwe dike yoksa Dike dua bike. Wê lûmê min got dua bike. Dua bike ban Xwedê ke bi riyê rast pîşê me bike, Încîle bixwîne, der, virda, hîda tê biîşê. Te biîşê tê pê bihesê. Te pê hesî tê zanibê. Yani wexta dua bike bana mesele bêjî bana Xwedê ki yoksa bana Mesihî ki. Ban Xwedê ke tu ji te ji Xwedê bixwaze û te çi ji Xwedê xwest be ez bi navê Yesû el Mesîh ji te dixwazim. Yesû el Mesîh. Yesû el Mesîh. Erê ya jî bê Mesîh mişkile tune. Erê. Û hew bes. Wekî din em ê ser xwest jî em ê yazikin, em ê deng kin, der bikin. Zaten min ser Instagram jî tu tabe kirî. Instagram min jî zaten di hesabê min de TikTok de zaten têkevî suretê min Instagram min jî wir dê. Mişkile tune min ji te re mutabaa rê kir em ê yazikin, em ê ser WhatsAppê jî deng kin. Tamam tişt nabe ez dakevim û ez spasiyê xwe dikim. Û yê tev dînê Îslamê înşallah were tev Mesîhî ke bibin birayên me ji tev dînê va gemaran derkevin leno dijminê we we dikujin di Qur'ana we de jî dibêje birayê we ez va tiştan ji te elimiyam heta xwe de nizanim. Ne sev ne Qur'an min ne Qur'an xwendî ne kîtab xwendî bi zorê jî kirime Misliman ez ez kê jî ez kirim nizam Xwedê yanî xeberan done xeberan dibêjim. Werin te Mesîhî bin û spaziya we dixwazim înşallah em serê we jî nêşand û spas şeva bînê xwe. Ser çava, ser çava. Ser çava. Bes em vê me rehê bikuje ser mara xwe. Abi jo dake billah. Çû bî ew. Kapsoş muşaraka kin layvê xebara wîn diginin hezar like 2000 like milyonek like. Cara wana biye ha? Dilî xwe nerm bike nerm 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 nerm.